Eger zanyariyên zêdetir bideye me. Ew kesên ku di wê qayika deryayê ce de xendiqîn çend ji wan xelkê Duhokê ne? Belê şuan demê te û teva temaşevanan baş bîtin. Gelek. Di nava wê gemiya di derya îçe de di navbera sinûrê welatê Tirkiye welatê Yunanê de bin av bûy. Li gorî zanyariyê me û dîvçûnê me komeka xêzanên parêzgeha Duhokê jî di nava wê gemiyê de bûn. Li gorî zanyariyê me ji zardevê kesekî ku gotiye çar xêzanê me di nava wê gemiyê de bûn. Ewî jê derî gotiye jî ku jimara xêzana wan a 18 kes bûn, 18 sernişîn bûn, ji wan a çar rizgar bûyne û 14 kesên dî jî bin av bûyne. Ku şiwana şiwan kesên bin av bûn 11 jê zarokên û sê kesên dî lê jin in. Herwesa amaje bû Digital Media NRT da diyarkirin jî wî jê derî ku navê wî rastî ye xalê êkê şiwan kesan e evî ku xêzana wî di wê gemiya di derya îçe de bin av bûy. Gotiye ku di nava wan qurbaniyan de du jin hene ku her du bi du giyan in û ew ewan jî digel wan qurbaniyan de giyanê xwe ji dest daye. Min divêt amajî bi hindê jî bikem şiwan. Li gorî zanyarî û gotinên wî jêderî ku navê wî rastiye Xarza yek ji wan kesan e evên xêzana wî bin av bûy. Wî gotiye kiçxaleka wî ku nûke rizgar bûye li Yunanê ye wesa bû wî gotiye çawan ya rîdanê ku ew dema diçûn beref Yunanê di avê de demekê kêm mabû ku nêzî 5 deqa mabûn gemiya wana di makîna wê de gaz nemabû li gorî gotina wî ji her ji zardevî kiçxala wî ku şofêrî gelek hatin û çûnî lê zivrîn di deryayê de kiriye her ew bûye ku sem Makîna gemiya wa da nemînîtin û demê ku gemî rastiyayî û şofêr mijîlî hindê bûy ka eger çine êkser li gorî gotina wan ku pêlek bilindahiyayê wan wesa texmîn kir ku rengê hindî çiyayekê bi ser wan de hatîne û bûye sedema peydabûna evê rîdanê. Belê Dilşad Hîmo nûçegihanê NRT li Duhokê gelek spas bo zanyariyên te.